Tu çi dibêjî bo zalamekî hemî guneh kiribin? Çi tiştekî nehêla bîtin ji guneha, ji xeletiya, îlla yê hatî û ya kirî. Hemî. Fehel li zalike min tewbe? Erê baş e bo kesê hosa jî ma tewbe heye? Hemî guneh. Zînayê xwe jê nadite paş. Ereqê xwe jê nadite paş. Qumar li def wî çi nîne. Derew her çi nîne. Şikandina we'da her çi nîne. Xeybet fêqiyê wî ye. Berdewam her guneheka bête ber singiya kirî. Evê hosa baş e eve jî ma tewbe bo vane jî heye. Eve jî şên tewbe bikin. Îna Pêxemberê aleyhî salatu weselam gotê fehel eslemte ma tu bisilman bûyî? Gotê em ma dike ez im. Eşhedû en la îlahe îllallah ve enneke resûlullah. Şehdeyê vê çendê dem. Îden Pêxemberê aleyhî salatu weselam gotê tu dê xêra key û tu guneha jî dikey. Xwedê Teala gunehê te hemiya dê bo te kete xêr. Îna tiştekê mezin bûbû vî zelamê henê. Ev gunehê tenê hemî îna gote Pêxemberê aleyhî salatu weselam gotê we xederatî we feceratî baş ew fisq û fucûrên min kirî ew xeletiyên mezin ew ên min kirî yanî ew jî Pêxemberê aleyhî salatu weselam gotê neam belê ew jî dê jê çin. Ew jî hemî dê jê çin. Rawiyê hedîsê dibêjin ev ê zelamê ya pişta xwe da Pêxemberê aleyhî salatu weselam. Û digotî Allahu Ekber, Allahu Ekber û çû derbas bû yanî Subhanallah tiştekî gelekê mezin bûbûyî. Ev gunehê tenê hemî diêne xefrandin, diêne jêbirin pişta xwe de Allahu Ekber, Allahu Ekber û tê heta tewar, heta li pêş çavê xelkekî berze bûyî, berê vebûyî her tekbîr lê dan Subhanallah. Rabbil Alemin çendê bi rehme. Çendê Helîme li dîv ebdê xwe berdidetin û dana wî çend ya mezin e. Evel vêrê hemî guneha Xwedê Teala dê bû kete xêr.